Gelek xêr hatin kirin, hûn ser çav hatin û bi xêr hatin. Belê mewlida min sala 1907 yanî 54 a. Ez xelkê gundê Bosalê me. Tê naskirinê ji eşîra Sindî ya. Ez bîme pêşmerge li sala 1974 ê li Batulyana Silêman Hacî li mintiqa Ranya. Em mayîn bo heta mawey heyva 11 em hatîn bo îcazê. Em hatin bo îcazê, em mayîn heta heyva sê, heyva sê talebeya me got em mewzû av kolin, şariî li rasta av kênî û bo minteqa Sindî ya hek minteqe kola din ji ber got cêşe Iraqê dê êt. Cêşe dê êt. Dê baş e Silêman Hacî derbas bî rojkê hat wêrê dev me ve û şemal gundê bo Salê û seharê hat wêrê ve va. Sehat wê ve heta doyê nîro paşî kom bî got mamo aş betal û herê kerin nekse çêbî herê kerin qesda mala xwe bikin. Ew ji derbas bî hat û xwe lêk dan çûn bo Îranê. Em mayîn heta 28 heyva heft. 28 heyva heft em ji gundê Bosalê derketîn, em teslîm nebîn, em çûyîn bo Îranê, em bi Tirkan re çûyîn. Heta me bo xerî Tirka dît. Em bi Tirkan re çûyîn, qeçaxê em çûyîn bo hudê Îranê, em çûyîn Nexeda. Em mayîn Nexeda heta heyva 11. Heyva 11 em neqekî nayîn zêwe, neheda rojeka mayîn wêrê, Heme komkên serê ku seyare bo înan kirin tê de birin Cehrûm, mueskerê Cehrûm. Em wan mueskerê Cehrûm heta heyva sê gelek germ bî xelkê tehmil nekirin, bilav kirin ser muhafizata. Em hatîn em deh zegote gelê dibîn, em mirovê têk bîn. Em înayn Ehwas, qezekî digotin Mescid Silêman. Em lê danên ser şerîka. Em danên ser şerîka em wan ev teswîrê min gotî te dê heyva pênc e. 76 ê. Min heyva heşt ji wêrê baz da ez hatim. Ez hatim di rêka ew edir ez hatim ma mala Mela Tahayê li bacêrekî bînê Xumey. Bi ser roja dima min li wêrê ez hatim Azerbaycanê mala Xurşîd Begê Xan Avdelê ez derbazî Îranê Tirka bîm ez hatim minteqa Gohiya. Mala me li gundê Bêcihê bî. Min wextê ez çûyîm min mala xwe hêla bî Ebzegurde çûbîm. Wextê Ebzegurde çûbîm ez ê virîm ê ew ji ji bermikên hefsê va. Wextê ji hefsê 16 17 roja man tê ve beredan û bibin cinûbî revîn. Ew hatin Tirka. Hatin gundê Bêcihû ez hatim li wêrê. Li wêrê me dest avê çekî min çek hilgirt ez bîm pêşmerga. Gel Mehmet Xal Boselî. Her çûrik dêjin heta sala 79ê. Muhtemelen hê em çûbîn wêrê. Sala heştê em hatî veguhastin bo minazima Hemîd Xwestî. Kirin minazime çêkirin, minazime çêkirin. Panê hêver hingî nebîn mefreze hebîn. Ji mefreza minazime çêkirin. Em neqilî dev Hemîd Xwestî bîn. Em wan gel Hemîd Xwestî. Ja me emeliyat kirin em bêjim te me gel Mehmet Xalî Em hatin ev Rebîa Koxê meçûliya me ra ke zabtê wê du necme bî. Heta teswîrê albûma hinde bî ya wî jinka wî sê biçûk hebîn. Albûma wî ji me jî naderê. Topek 120 bî, bî keysek ya Sadeq Emerî hêj ew bî. Bo te bî gelek ji me jî derê xistin. Bo te bî em hatin Rebîa Bêsivî me ra ke 60 milîmek, 40 xurek ya gel Mehmet Xalî bî û sê çar xedar e, topek 60 milî me jê derê xistin. Em çûyîn. Em çûyîn gundê ev lê em li wêrê hişyarê em hatî nanî. Em hatî nanî li wê em ketîn kemînê. Hevalê min herêk bo xwe çûm, ez bo xwe çûm. Ya çîrok dirêj e çi bi ser min hat û ez derbas bûm heta ez hatim gundî û ez gundî ji derketim. Roja dê em hatîn me barek nanî bo hevalê xwe bir ewa dîtirê. Me bir tuya badaya. Cemete Sadiq Emerî bîn, Osman bî, Mehmet Xalid bî ewan her sê gahengê xwe da êk. Ev hesê bî. Hemîd Xwestî cuda bî. Ev heş ne ne heşne ew tê Hemîd Xwestî. Û Abdullah Mihu gel quwet hingî hecel gel bî wextê ew şehîd bîya. Hecî Hecî Melo şehîd bîya. Bo te bêje ew bîn sê quwet minteqa Zaxo. Sê quwet bîn. Hemîd Xwestî êk bî. Mehmet Xalid û Sadiq û Osman evel gelêk bîn. Hecel gel birdek dîtê Têlo bî û Mihemed Mîza bî û Evlê Miho bî evel gelêk bîn. Hecî Haşimî hingê şehîd bî. Di wê fetê de ça emeliyat me kirin. Ça emeliyat me kirin, em wayîn bi ser ketî em çûyîn. Piştî sala bî sala heştê em heştê yekê em hatî veguhastin bo def Hemîd Xwestî. Gel Hemîd Xwestî jî em hatin ev Rebîa Zirêzê me rakir. Êk jî xilas bî, êk nefer jî xilas bî. Hat çûbû gundê Zirêzê ew ji wek dîna lê hat. Silehê wan û dewarat wan û tiştê wan du hêstir bîn û bo te bêjim tiştan heme me jînan derê. Em çûn, em hatî du sê roja em hatî vê Çemtirê. Em rabî hatî çûn hişyarekê pêş Tila Kulove pişta Temerava. Sala 1981 e 21 e heyva 12 ya. Li wê teyara hatin Hemîdî Gulek 57 ê deynadê bî şer. Şerî dest pê kir hinka tişt nexwarî dosta siharê zû. Heta me re betalî. Ew ê rojê ez birîndar bîm, ez pêş nexwe birîndar bîm. Hemî kes li hîviya min nema. Îslam mirovê Hemîd xwestî bî, kurê Pisman bî, ew şehîd bî. Şefîq birîndar bî. Mihemed Lewin birîndar bî. Duê Bilkêş birîndar bî. Çar, em pêş birîndar bîn, yek şehîd ji temam bî. Em birîn bo leqê. Em birîn bo leqê, gele ez wext ez mam leqê ser piştî. Ez gele bê serober bî. E, hebe bî 82 bî hikûmeta Tirk Iraqê îtîfaq kir. Hatin xwarê. Em hatin xwarê bo min kîtab çêkir ez çûm Îranê. Sala ku çek mam li Îranê sê nala emeliyat kirim. Sê nala, du nala Tebrêzê, neqlekê ji li Rizayî. Mesela Bosalê, Bosalê gundekî kevn a. Pêşmergê qehremanê ji Bosalê rabîna. Yek ji van serkêşa fermandekî zîrek û gele şehreza û zana Elî Halo bî. Belê li wî sedemî em biçûk bîn. Belê bo me hatî gotinê. Çunkî gel babê me wê dirabîne, babê me bo me gotîn. Behsa qehremanîya Elî Halo û Hobiyê û Hobiyê û meselen wek şehîda gele şehîdê dayîn. Yek ji wan Ne'manê Mehê bî, yek ji wan Qasim bî, yek ji wan bo te bêjim Hîmal Hacî Şerwî bî, bo te bêjim gelek ji vana bo sala şehîdê dayî vêca panayê bîram ev ê kevn in, ev ê neyê nûn in. Ev vêca ev merhela dî ev ê 75ê û her ve em ê dest pê kîn Letîfe bo te bêjim Sadiq Teyîbe bo te bêjim Hamid Birehîm ev ê kevn a Seîd Hesûa gelek in. Yanî navê hema nayê bîra mirovî eke tu misawî bikî gelek in. Vê heme nivîsî be çavê te bin heta tu hema bîna xwarê ji hedî zêde ne. Sed û hinde 103 40 şehîd tê hene. Û bo sal tê pêkdanê mesela tê girêdanê ji pênc babika. Sê babik ê boş in du ê zeîf in. Du ê zeîf in. Mesela her babikekê binemalê xwe pêşê xwe rêspî xwe wê teyn. Rêspî xwe wê teyn. Mesela wek eşîra Sindîya jî mesela babik babik in. Mesela ev ên mala Hamidîn êd babikekê ne û mesela Bezûrî ên mala Dînoyî êd babikekê ne û mesela ev ên mala Teyarî mala Hacî Bedrî ev êd babikekê nin yanî babik babik in. Evan babika herêkê pêşê xwe wê heye. Vî sedemî ev hemeş pêşmerge bîn mesela ên mala Hacî Bedrî pêşmerge bîn, ên mala Teyarî pêşmerge bîn, ên mala Hamidî yanî hemî Sindî ekserî Sindî pêşmerge bîne. Şoreşa Îlonê jik û hem ya Gulanê jik. Her du şoreşa yanî cihê cihê xizmetê bî. Bêje boçî ket hududê sê dewleta da. Hem layê Tirkiye ve, layê Sûriyê, layê Iraqê. Minteqeka hesas a. Ya Gulya û Sindiya minteqa gelek hesas a. Yanî hebege Silêmaniyê wextê şoreş kiribiya rêk ev dire bî. Rêka şoreşa Kurdî her ev dire bî. Berê Xwedê Bakur her ev dire ye. Ya Sûrî Rojava her çarçova Zaxowa. Her rêk li ser Zaxowa. Her minteqekê, her babikekê ew dê xwe wê te, pêşê xwe wê te. Çu babik ji van pêşî hîn nînin. Deştek taze wa hey, zîraeyek taze, fêqî fêqek taze, xwedan heywanat ji bîn berê. Gelek têpas û heywanat ji bîn. Yanî zevra Zaxo zevreka zengîn a. Bi berhemê xwe zevreka zengîn a. Zîraeyê tu dibînî deşteka berketiya, te divê zîraeyê genimî bika. Aviyê mesela fêqî te divê bika. Heywanetî xwedankê cihê heywanetî ya. Ticaret cihê ticaretî ye jik. Wî sedemî bo Mîsilê çû. Heşt kes wan û mazê bigire û simaqê bigire û mêwî jê û berhemê wî sedemî ew bî. Xelkê wî jî min ev tişte nebîn berê seyda tişte berê nebîn. Berê an heywanet hebî an felahet hebî tiştî nebî. Hem heywanetê wan jî çûbû wê. Ma xweza xwe sar nebî ev heywaneta. Mesela ê kavir bî, ê paz bî, ê bizin bî, ev hemeza xwe sar nedibî. Her çûbû mîsil. Seyda keyfa xelkê hind hatê ji hedî zêde nayê behs kinê. Tu neşî wesfetê wî bidanê. Çunkî ev ev xelke heş netewa xwe dikit. Belê îro ke ne ew reng a. Îro ne ew reng a. Eger insanek ax nebit nîne ma tu insan bû çi ya? Bila xwe dinyayê her insanek welatek nebit ew nîne. Alem ser welatê xwe ser a xwe jiyanê diket. Kes bê welat najît. Em boçî me hende em me hez welatê xwe nakîn. Ev ev kêşe ye. Boçî? Heku me hez welatê xwe kirî ev tişta me nedikir. Ma ma kîn? Heme ahan kirin. Ji daweta, ji keyfê, ji ser mesleheyê yanî sirot gotin, hem ê siyasî, hem ê wetenî yanî heme hatin gotinê. Netewa mirovî gelek qîmet e. Heke însan bizane netewa gelek qîmet e. Belê em hingê me gelek fehm nedikir panê biçkahiyê zehmet e. Yanî wextê êk emê wî 12 sal bit pişkê fehm dikir. Û dey bab lê mirin gelek lê zehmet e. Xila çi tişt namînî ma ne weya. Yanî şeveka hinda bi reş bî, hinda bi reş bî, ew roj hinda bi reş bî, ji hedî zêde kesan jê behs vekir. Beyana yazdehê ewa dîtirê, yanî Îtîfaqa Cezayîrê. 75ê Îtîfaqa Cezayîrê wek miletek mir, ma ne mir. Yanî mirin tehla. Ma mirin ne tehla. Wel vî xelkê hat. Vî xelkê hemî fekê xwe ser jî da milê xwe. Qesta wî dijminî kir ê ça rehmê te bit. Ha? Belê rastê gavê leşkerî behs kir. Belê meselê siyasî bîn heke rehmê dev dijminî nîne. Ça dijmin rehmê te bit? Ma me çi tarîx heye tirka rehmê me bira? Me çi rehm heye ji heqê ewe de farsa rehmê me bira? Ma ereba rehmê me bira? Vit em bi xwe rehmê bi êko dibîn. Heku min te rehmê bi êko dibir em bi xwe dê serketinê înîn. Îlleh cara vî miletî tifaq. Çi rêdî me nîne. Ez fehma bîm, ez zilam bîm, tifakil milê min bî. Û wextê xelkê tifakê xwe serî dan milê xwe, înan za xwe teslîm kirîn. Te fehm kir? Belê me xwe negirt. Me xwe negirt em çûyîn. Min xwe heyva sê bîn yeksa. Em sê heyvaka heta me rêdî mecal dê gundê me çiyaş bîn. Paşa ez netatê. Me baz da Tirka re qeçaxî û pare heta em çûn me xwe gihand Îranê. Belê rojeka reş bî. Vî xelkê hemê berê xwe day xwe hembekê heme neşiya birevit. Ma we nîne. Kuşiya meqamê bikin û dakin jik. Belê guneh stoyê qiyada Kurdî da bî. Te fehm kir? Ew pişmergê li vêrê xwe da kuştinê. Ew şiya xwe hingî ji ber hingî xwe did kuştinê. Wextê nekse çêbî bo çî derket xwe da kuştinê. Belê guneh ne stoyê pişmergeyê da ne. Pişmergekî navekî pîroz e û însanek baş e û muhterem e û heta heke welatek bizanit bes qîmetê pişmergeyê wî heye. Çunkî pêşmerge wê xwînê dirêj xwe dikuştinê. Pêşmerge çiya miqamê bikin, belê gunheya serkirdatiyê bî. Kengî serkirdatiyê pênc herêm çêkin, şere heta çû nav berwariya 50 mirov bes bîn. Da vî agirî xweş kin, dijmin neşiya hol vî miletî bikitê. Belê guwaş betal heme bimirin, heme xwe teslîm bikin. Kes we nabîst welatê xwe. Ew welatê 20 sala şoreşê bike, ça mirov teslîmî dijmin bêjit hema rêya xwe bikite biçit. Ha? Vî miletî çi ibret girtin? Baş e çi ibret ji şoreşê girtin Seyda? Dika bêjin. Me ibrete girt. Hin tişt gelek zehmet in. Belê hintî me fehm kir tarîxa Kurd e. Çu serkê dê Kurd nerabîne dilê wan ê vî miletî ve, vî miletî berê ve bin. Berjewendiyê di vî miletî de nîbe berjewendiyê di xwe. Heçî re be meselehê di xwe borandîn û em miletê tûşî kêşa kirî. Em li xelkê pirêza pirêza vî miletî bibînit. Ha? Heku van rehm hebe rehme vî miletî bî biya duşmin ji dabê bit. Rehme vî miletî bî birî biya ev zulma del vî miletî nedihat kirinî. Bila xelk baş bizanit, xelk baş bizanit ev welatê xelkê hemî ye. Ne welatê yekî bi tenê ye. Ne welatê yekî bi tenê ye. Bila bila fehm bikin û bizanin. Ev welat ev welatê heman e. Wê di gemiyekê de heke çû heme dê mirin. Ma bî li 75ê nayê tê, li 88 nayê tê. Belê hîç îbretek nîne hema bes xwe dane berokê ne. Em dê her tiştî kêşe û mişkîla bîn. Her em kêşe û mişkîla ji miletî xilas nabin. Ez bab çî? Ez bab ha van ewa diye serkirda. Ez babê van serkirdana. Eke serkirde berjewendîya vî milet ne dibe ya xwe re, em dê wek duristahî çit. Qanûnekî bo milet deynin. Ev tişt qanûn nebit ew welat xwe pêk venagirin. Wextê êk êk bela sebeb tu bêz guneh bêt hema te perçe qînit ma dê çawa xwe girî. Dê çawa xwe girî. Ha? Me xelkê ne me bi tenê wek vî welatî zanî bihusî çî ne. Bihusî rehmê vî miletî nabin. Em saca bêjin nebêjin. Wextê em dibêjin bihusî baş in, mana em hindî aciz î. Em hindî aciz în. Weke ew bihusî ew e, heyata xwe heme min ev dijê te bihusîya borandî. Ez çi dibêjim bihusî baş in. Boçî? Boçî ez we bêjim? Vije ne ev tenê ev milete heme we dibêjit. Em dibêjin ev xelke ne çi tiştî ji ber netewa xwe bê çû bê pêşmerga. Hizrek û bîrek û ya netewayî bû çêbiya. Ev netewa hat dagîkirinê, ev hat dagîkirinê. Roka gundî te wê li hudîdî nuqtayî û alê wê tê te dibe şeqa. Aha ji evê redil fi'l bû xelkê çêdibit. Xelk zulmê qebîl nakin ser xwe. Alem ji zordarî û zulmê vê çûyî. Alem bo azadiyekê bijît, azadî. Lewma wê xwe rihê dit azadî. Alem bo êkî babê min bikujin mirov efî dikit. Belê pa mirov welatê welatê xwe nahêlit. Bo çi mirov welatê xwe nahêlit? Welat mesaj day babê. Ev hesta çêbî me rêya xwe girt, ew mal û hal û deybabê xwe me hêlan em çûn dîv kurdatiyê ketîn. Em çûn wê em çende mayîn. Salekê 76ê heyva heşt ez revî me hatîm hatîm Tirka. Min re dest bi çekî kirî bo çi? Bo çi ez teslîm nedîm biçim xwe bi jiyana xwe peyda kim. Ez bê sêwrezî bo çi li van çiya mam? Ji wextê ez dibêjim ne ev tenê, xelkê dî şevî seyda. Ha? Ma kurd ev tenê ma an tu tenê anî tenê ya. Ev e welatek a. Ya berê heft Îlonê em li gel Selîmanê Hacî Bedira bîn Amir Betalyon bîn li minteqa Raniya. Piştî hingê heyva 11 meha cazê heyva sê bînek sa. Heftê pêncî. Man heftê pêncî heyva sê bînek sa. Xelk aware bî, teslîm bî çû riya xwe girt çû bo Îranê. Hindik çûn ev minteqe hey deştê çûn bo Sûriyê ew neşan bê bo vî milî. Evê tere ra hindik mal Tirka û hindik derbas bî çûn Îranê. Man sah nema. Ma ne weya sah nema. Wextê sah nema xelk çû bo Îranê. Xelkê bir kir kempa da. Kempa li heyva sê em li Cehrûm bî. Nizam te gulê bîya qeza Şîraz a. Dinya germ bî xelkê tehmil nekir. Tewzî kirin ser mihafiza. Em înan minteqa Ehwaz, em bêjin Meclis Silêman haw taswîr ê heyva heşt e, enê heyva pênc e min e girêdî. Ê min û Haşimî. Em ser şêkê serşûlî tatî. Heyva heşt midarê ez ji wê revîm. Em qeçaxî hatim. Ez hatim li hudê Tirka Îran derbaz hatim bo Tirka û ez hatim hatim nav goya bîm pêşmerega. Li gel Mehmet Xas Boselî. Ev emeliyatê ez dibêjim eva na meçûliya koxî ya bê sivî ya serê tehtê li bosem ketîn kemînê û ya minînê me şer du saeta ser ve kêşayî ew çû hema sotî û rê nedê me em derbas bîn em çûyîn bû ev rast çûyîn veva ev li gel Mehmet Xalidî bîn. Em mayîn heta sala heştiyê. Heştî û êkê em nexlî dev ewe dî bîn. Hemîd xwestî bîn. Em hatîn cewilê. Eva zêrêzê me rake me gere tijênan derê. Gel xedar e û yanî xedar e û fîşek û îta gel me tijênan derê. Hêstira wan û me tiştê xwe lê kirin em hatîn pişta Temerava. Li wêrê ew şer çêbî siharê heta me re batalî. Xwedê bes riya piştê bo me hêla. Du menazame ji Duhokê hatin neşana bên riya şer'î ji me birî. Ji li înzarê li kir û li bana tila ku ji înzar kir. Gurim û hay gurim bes riya piştê bo me hêla. Heta me re batalî. Xwedê kurekî digotê Ecêl xwazayê Weysîbanî bî û biraza bî zavayê wan jî bî. Zavayê Weysî bî ez bêjim. Navê Ecêl e. Ez û ew dostê tê bîn hevatek li Cihelûm. Li wêrê hat ho berê xwe dayê e nas kirim. E nas kirim qapîtê xwe deyna ez denim ser qapîtê xwe. Bo min agir xweş kir. Heta te yek tê înan em kên tê de û înan mala Şêx Kemalê tila kiro. Em birîn bo leqê. Sê roja em roja çar jinî em çûn. Bi wan birî nava. Ne derman, ne çi tişt. Wê xwe ne cilik ji me nekirin. Roja çarê em birîn leqê. Vî doktor ez gayî doktorin bî bi du saeta siya ma pê ve heta ew birîn Xwedê bê pencit dibî. Melime leşekî mire bî. Leşekî miras mira. Em ma gel ez mam li wêrê. Heta ez pişkê çêbîm ez hatim mal. Mal me helwî gelî bîn ne zome zome bîn. Zome zome bîn em hatîn mal. Ew îtfaqa ewa dî sala 82 çêbiya Îranê û ewayî tirê. Te serê 83 heyva çar. Hindik mala yanî malê xwe jî nîve neynan. Malê me emil tirka bî. Ji 76ê heta 81ê emil tirka bî. Wextê emil tirka bî inqilaba eskerî çêbî. Wî wextî Kenan Evrenî inqilab kir. Ecevît û Silêman Demîr girtin. Hukm bî eskerî urf, urfî. Vêca wextê çê bî serê heyvane, serê heyvane enel mal bîn, em li nav doskel cewlî bîn. Li vêrê birayê min û gel hatin girtinê. Pêş hate kuştinê, şeş heftek birîndar bî. Hikûmeta Tirka bi ser dagirîn de şevê ew girtin birin. Vêca li vêrê got êdî xelas kesê Tirkayê da nekir heme revîn. Hatin bo axa hudîdê axa Iraqê de. Hema hudîdê mesela Îranê heme hatin xwarê. Ji menteqê Tirka revîn. Hatin xwarê hudîdî. Em ji êk ji wan em hatin hudîdî me xanî çêkirin, bî zivistan me sala me xanî çêkirin. Em du sala temam nemayîn li wêrê va. Wextê em du sala em mayîn vêca hatin. Îtîfaq beyna Iraqê û Tirka de hebî. Wextê hatin ê em birevin ji wêrê. Em ji wê revîn berê de hatibû milêk Yûranşê û em hatin Heftanînê. Em hatin Heftanînê malên me nîva mal ê xelkê nîva min heme neynan. Ew ên mayîn ew xanî sotin. Hikûmeta Tirka hat ew dirgit sotin. Em ji hatin minteqê de. Em hatin minteqê de xelk heme hat. Vêca bila bê her ê gulê çûna gulya ê berayê çûna berayê ê sindiya nav sindiya her yek li minteqa xwe hat xwarê. Te fehm kir? Hatin xwarê. Hatin xwarê Ihtimala 20 roja ez nemam. Ez rabîm çûm doktorî. Ez çûm Îranê doktorî. Salekî hosa ez mam li wêrê. Duna li Tebrêz bû ez emeliyat kirim bû mînan derê û carekê li Rizayê jik. Bî bara heyva çar ez hatim va. Ez hatim. Wisa wisa pêşmergatiya xwe feka min mal bî. Min dest bi pêşmergatiya xwe kir va. Me betalî neyêxisteyê. Vica ew meqta tu dibêjî bû hûn çûn te sîlehî gel Hemîd xwestî. Ew meqta em sala heştiyê bî. Em li gelê şêvî li Tirka heş yanî sinûrê Tirka de bes axa Iraqê de. Em rabî teqrîben 46 heft pêşmerge tê hebî. Av şêliye û ava hêzê li şêliye bi quweta rê nedama. Hekî me dare hosa kir me da ber xwe me hema destê ku do girt avê xwe li hera me da. Em tasayê me got av dê me bid em derbas bîn. Em çûn Bêşîlê bi xwe wê şevê me xwe li Bêşîlê da. Gundê Şêxê em çûn Çiyayê Cûdî re. Em çûn Çiyayê Cûdî re bo mezat îna wêrê mezat xwar û em rabî hatin gundî bo me hind kinif îna bî bo pişta me xilget û em çûn. Em çûn beheramekî wek kunê bî têra înan derê. Teqrîben nêzîk sed gulê arpîca tê hebîn û hindek xedare bîn û hindek fîşekê doşkiya bîn û pişte me çêkirin. Mesela du sê ça xedare û sê ça gulê arpîçê em wekî hebil hebilekî alînîn û wek pişte law çêkîn dî pişta êkê. Me ho sedan pişta xwe. Şeva xwe me ji wêrê lê da me îna hêzê lê heval qerimîn hema. Em hatîn banê pişta kelhê rabî away serê kelhê. Rasta hevşinê wextê me derebaz bit. Me berê xwe da Mihemed girtinê. Me got li pişta bavên here nihaleka li wê nihal kûr e. Me got berê pişta bavên here nihalê da. Pişte avêtin manê li wêrê em sê çarek man pişt pişt dê me hindik pişte înan hindik man. Dîna zelal bî rohmî dê me bînin. Em neşana êdî biçînê. Qedere deh 15 pişta manê li wêrê me got em neşin bînin werin. Em hatî xwarê. Kerê teşê Nûrdîn ya li wêrê bîn. Wek ew jî qeçaxê rê bî bes pa hajî hebî, hikûmetê hajî hebî. Em çûn axê zadek da me, me zad xwar û bû me hatin zad îna û heta bî mexreb. Mexreb hat ew pişte ji me îna niha lê da. Haşe Xwedê me kerê wan jî bar kir pişta. Ev êdî piştê me pişta xwe em hatin Nûrdîna. Em hatin van çiya aha befel hera min a. Me lê da ew piştê me bin gelê şîve min ya. Dê me birin leqê, me dêne leqê. Eva sala heştiyê bî. Hemîd xwest li gel me bî, me hingî mesûl menazime bî, mesûlî me bî. Sala heştiyê jî yanî heta me got te eva gel Hemîd xwestî eva zirêzê heşt û êkê bî. Heşt û êkê bî. Ew me rakir bi xelasî me gelek tişt jê derê xistin. Em rabî hatîn eva eva li pişta Temer ava ew şerekî daristanekî hema êkcarî ji siharê heta êvarî bî. Heta me re batarî. Şehîdek me da û pênc birîn da. Li wê ez birîndar bîm, ez birim leqê. Em bim koma tey. Roja çarê em birîn. Em mayîn heta wextê ez sax bîm ez gel ema min li wêrê heta ez hatim mal. Piştî wextê îtîfaq ew çêbî û em hatî xwarê ez bê serober bîm salekê teqrîben neçûm wacibî ez çûm Îranê. Ez zivirîm 83 84 şerê Ewadî çêbî. Ew hatî ser li jina Zaxo ya Duhokê. Vekêşa roja ewlî pa neşana derebaz bîn biçîn. Me xwe lêk da heta bî Mexreb. Mexreb me şara îdam derebaz bîn. Di roja me li wêrê emanê şerî da ew bo xwe şikestin em bo xwe şikestîn. Ne me zanî ew şikestin ne wan zanî em şikestîn. Bi cihanî hindî qesfekê dijwar kir û teyara topa. Em derebaz bîn hat nav minteqa ava. Eyn li jina Duhokê ji wisa. Ew şikestin dê paşê cab seharê hat got wela ew jê şikestî. Axê çend me qerê xwe ewe dî kirin ve. Em hatî. Bî 85 Osmanê Qasimî li ewe dî bî got pa bila çend mefezeke li gel bi biçin cewlê minteqa Şêxan. Sê çend mefeze dan gel êk ya me bî em li gel çûn. Em çûn minteqa Şêxan Şîmalê Ziboy li wêrê bî. Em li gel Şîmalî bîn û ev Hecî Elwa. Ev hes li gelê 40 50 roja man li gelê minteqa Şêxan. Ev qel'a Etrîşê me qesif kirdine çade û nîvê û bi 120. 120. Em hatin, em hatin mayîn bî 86 terhîl çêbî. Gelek hatin xwe teslîm kirin, gelek jî çûn çiya ve minteqa Muharrem. Em mayîn ewa dî tensîq çêbî êketî hatin. Wextê hatin ever hatin. Ewil xelk bî gehiştinê em bîn gehiştinê. Xel dayit pirsiyayê me ke hûn gehiştinê bî neketî e. Hindik ne duyana hindik camêr hatin. Em bî neketî. Wextê em bigêdî em ê çekîn em rabişîn ev rabîeke serê dêrê bî ya çeta bî. Em çûyînê me rakir. Me tişt ji bo xwe înadin. Hêstira û tiştan înadin. Fedek digot em ê çin cewlekê kîn dê baş e. Em rabîn em çûn cewlê. Çûn mintiqa Gulya de hatîn û me xwe li nizikî berwarê da û em hatin da Sindiya Rebîekil li vê rastê taniş Avgeniyê bî. Dê me em li dû berê xwe da me me got xwe demê roj çîne dê firavînê. Me hevalê xwe hinan li berê va em pênc çûyîn. Ji pênca ewlî însan behsê xwe dikir ez bîm. Şêxo hesaba xwe mesulkiyetê me bî. Îsvê Ehmûy bî ew ji bo Salî bî. Ferîq bî cehweyî ew mala Ecemê bî. Simoy Avdelê ew ji mala Ecemê bî. Em êketî ne. Xwe safî em resme êketî yanî ev kete êketî ne. Belê mecalî ne em heme biçînê. Em ê sezkî çûyîn bistikê û me zêre berê xwe dayê. Firavîn xwarin ê me retibata çin heyesiyê çûn bo fewca mila Bahîvokê evê dîman tê de. Sezkî dê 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 me ê kêla li wê li pişt xwe. Xwedayê bî keysê Simo em evê diçûn xwarê çûn pişta Rebî'ê. Em çûn pişta xanê. Wê domînê dikin. Em çûn derokî me got ne li gove çû me got hişin. Filan me got ne li. Wala em çûn me xedara jê wergirtin. Ça xedara me jê vekirin. Xwedê ki ji wan xedara me da milê xwe me ya xwe deyne şûniya wê. Sıfır cil kelbî. Dê. Dê em ê çawa derketîn dê em derketîn kalo nevê Hecî Se'dûyî bî li Rebî'a Girê Sêvû bî deyna me bi arpîçiya. Em pişt zivirîn me xwe da pişt korkî me xwe ker kir. Em mayîn bo çi hevalekê jê xwe avêt. Ferîqê ji bibe tifek berda li vî zandê wî da. Kurum te bo çi ho kirê ne herê wela me gaz kir hat min kevîka ji serî vekir me avêt destî. Dê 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 tala me nizî em berê vebîn. Em berê vebîn yekî dibêjin Hacê Miradî çûnekî bî mirovê wî bî. Gazin ki me got çûye bila bila komîte hengê li gelê ewadî bî tanaşa gelê gel naslî bî. Ev qadir ew lûrê bî me lesed qadir lûrê bî. Bila biçin wêrê. Bila wêrê derman kir paşî baş bî pişkî baş bî. Du şeva siyama beredan. Beredan hatin. Em falê ji nêzîk bî. Ewan nizanî tiştek wehî bes me nizanî. Dê em me cewla xwe xilas kir em ser ketîn. Em ser ketîn xelkê rabinî. Heyva heşte teqrîben bêje ya 15 16. Xelkê xewinî dê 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 wek ewa diyê çêbî. Ew 88 bi ser de hat û me qesta tirka kir. Xwedê bes em hosa çûn. Beşîk me birin tiştê dî heme mal nal. Seyda kar bi dest da got ew ê dîatê bikin nere şoreş bi Îranê kira. Em nahêlê borsa kêş bê pêş. Ew ê rabiş em ê cizakî. Ê nehêla xelk rabijik. Ew xelkê ji deştê hatî, ji nêşîv hatî, hatî wêrê giretin kirin hefsê va. Ew ê got got çira bitin dîata bikin. Hema heçî rabîş be xwe rabî bu xwe revî. Heta 20 saet. Xwedê wê rojê nerabî yani wê rojê ema ya dibîn desta da. Xwe min nêzîkî hudîdî bî em ewadî bîn. Bes ev xelkê xwe re heme ket desta. Minteqa Şêxan û Akre û ew minteqê Doskeyê mayîn xwarê. Heme ket desta. Bes evil pe şarî baş bîn. Ew xelas bîn. Qeziya êketiyê êketî hingê ji nû hatibî. Yanî ne gelek serober bî êketî. Biryar û filan destê partî de bîn. Te fehm kir? Yanî partî bîn, em menteq partî bî. Yanî ji nû hatibîn û rast e yanî hindik pêşmerge êketî hebîn û xwe rêkê xist û xwe lêkir da belê êdî serdem wext nema. Wext nema. Heku pêngavê êketiyê çêtir gelek çêtir bîn. Ez çûm Elaşê hêj ez nebîme êketî. Hat mala Selîm Çetoyî ev Azad Hewremanê bî birayê Celal Hakim me. Evî dizanê tiştê wê hey. Got mesîrê Kurda îro ke xeter e heke Kurd xwe nekin êk. Diviya Kurd êk bin. Bo xirabiyê bo başî êk rejîst bin. Wê şevê ez me çûm bi mêvanê mamê Selîmê Çetoyî gote Evdoyê Mehwî ez mamûlê wê ez hatim. Ez hatim. Ez nebîm êketî hema rastî te bibêt. Selîm Çeto hat wêrê ew ê deyna vê yê. Got pêrê wê êketî ev ji rastî wextê heta min nedîtî min bayî Selîmî neyna. Heta min Ray Celal Hakim Umer nedîtî li mala Selîm Çetoyî û ew ê naxte Hakim Umer û behsa peyrevê dikir û ew ê dikir û miqdayekê axift. Axlê min jê birî. Vêca wextê hatin, hatin bo ev lê. Ez çûm min çar jan înan mala xwe. Ez min çar înan ez jî partî me, neyeketî me. Ev wext wextê hatîn feqîra anî zehmet e. Piştî karîsa hekarî kuştin gele wa çêbiya û piştî hingê şerê pişaşan û qirnaqa û bolê wê çêbiya. Ez hingê ev xestê dabî. Tebrêzî. Feqîra destê nekim ji nav zoma heme mal binê wan dara. Vica te dilê te viya tu çûyê, te sê çakî nama dilê te neviya êk dî çûyê. Em çûyê me çarî nan mala xwe û şîv xwar û wê şevê ji manên li me û heta siha ji têşta xwe xwarin û kom bîn û birê ketin. Ji nû Selim Çeto tu wê re hat 75 ji em li gelêk bîn batalyonekê bî Selim Çeto li me helgurt bî. Hat û ez Selim Çeto. Got Xwedê li hema dê bê ketî. Min got nabim ketî. Got Xwedê ez sab tu dê bê ketî. Tu yê hatî wêrê û te baş guhê xwe dayê. Kudê ma tifekek ya heresê xwe jê vekir. Hêj tifeka tî kuro bira got ne hêj. Min xwe jilî tê hebî rastî belê min diya hêj ez ba hêj bibînim hêj ez bibînim. Mesela tehdîd da du ne dilê wan bî. Ne dilê wan bî çi dilê wan bidim em ê bîn êketî. Çada 15 sala tu xizmeta êkê dikî tu ji dev biçê. Enî hin tiştên em neşên bêjin yani em neşên bêjin. Ew tiştê me dîtî em neşên bêjin. Yani sor sor me dîtî em neşiyan bêjîn. Çirê nebî. He kurê hebî hetî me êketî nebî em vaçin edrek dî veçin belê çirê nebî. Riya me ilhem her çeta. Me neviyan bibî çeta çik. Belê heke hingê ev aqlel me biya ez hingê min çeta nebîm kurd. Ev rastî dibêjim ev aqlel me biya ez êm çeta gel ez xwe teslîm kim. Xwedê ke ku ji planê derket. He ku êk bêje ve plan hebî an min eva bo te dayna eva ne weya. Enfala. Em ê bêjin bo pile deyna û ev em ê vê biryarê bihîn û em ê hokîn ev e nebî. Bê tengavî êk roj ev roj ew e ê xwe xilas kir. Ê xwe xilas ew mir. Me heme qesta hudîdî kir. Em di wê rojê şeva şeva xwe da em çûn hudîdî. Em ji mal rabîn em çûn hudîdî. 27 medarê. Ma 27 mecal mayî dî. Xwedê nîr em em li hudîdî bîn. Evî navî zabtek li deme bî qereqola şêlê bî. Got Xwedê topê te wedî wê deynin kê kimyayî wê deynin beset alêşkê. Û xelkê Dêrsimê bî got heke carekê nekin xwe tê îhtîmala zarbeke vî xelkî bikevit. Ewî ev nexşe deyna mesûlên me bin xwestin gotê herin dira remiyê vî xelkî bikin ser re bavê da xelke bide ser cedûr ma. Ew wan ew ev nexşe xwe neyên me nexşe deyna. Welhasil welê kir hin telqa ser re avêtin wî xelkî heza cabê li me nayê behsê xwedê xelkî eyalê xwe avêt. Xwedê li ber çavê min jinekê kiça xwe avêtî ewe dîda. Teraşî re. Li ber vî çavî. Xwedê ev e saxe xwe zane. Xwedê xwe li ne jinê gir ne kurkê xwe gir. Kurê xwe şile jinê xwe şile çû. Keniya xerab xwedê jî verî her çavê digir min got negirî çi tişt nîne hewale ve got çawa min got here bişkit xwe bîne. Yo hatî çû bişkit xwe dîna. Aha wele hatibî. Em vê bî em çûyîn em bî kin niha lekî hikûmet hatin dava çi cêş û çeta hatin hin dava ma. Xebat got me got em bixwe hikûmê zatî. Nasir gel bîn dirbû ew heme dirbû çar sala cîran têk bîn misteşar bî. Mirovên me ew hatî bîn bişkit xwe bi hecî melayî û ew çete bîn li gel wan bîn. Mon hindik Bosalê wî teyne Tirka bê cuhî. Heta got me hîn kî ji we kî ke ji we nema? Me got em nizanî. Got du ji we wê digêtîn her du li filanî kuştîn. Em falê. Êk pismamê me bî, kurê bû me heç hêle bî, êrîş xwaza me bî. Her du girtin, got wê li bîtal ma kuştin, nebirên hişk. Xwe da fewca me ya Birehîmî, yanî fewca Birehîmî da bidî ya êk, fewca Mihemed Mîzayî bî. Ha ev Emera Miawnî bî. Ha Emera ya Miawnî bî. Pismamê min e, ji dest pê ke zor gelêk. Bî bi raşa filan qebîl neke, got lazim e ya me bit êk ya bit du. Mecbûr ya partî kir ya êk ya me kir ya du. Ha li vê fewca Mihemed Mîzayî bî, ev zalama Miawnî bî. Heta têk çûyî. Gelek hevalê me mane seba ji bêt xwe man partî. Evê me em xwedan mewqif em çûyîn mala xwe me got em nakîn. Hindî hêvî ji me kirin û hindî hatin me me got ebed. Mam Celal insanek diplomasî ye. Em pêşmergê feqîr û hejar û belengaz în. Me ne bawerî bi Mam Celalê îna. Me bawerî bi rêbaza Mam Celalê ew ew peyrevê çêkirî. Te fehm kir? Ew peyrew, ew defterka çêkirî û nivîsiye dê ho bitê. Ha ew me dît, axir em ji wê dûrê çûyîn. Mam Celal şekî wek wek te ye ma xwe. Mam Celal evdekî xwedî ye. Ha? Bes ew peyrew Mam Celalî pê nivîsîne, ew tiştê Mam Celal nivîsîne. Ne ez tenê, ev xelke gehişt ha ha dûrê ket. Yanî zarbeka mezin bî bo qeziya kurdî. Em gelek pê miteesirê bîn. Ne ez tenê û tu tenê êdî tirê. Bi Xwedê ji Kurdistana Tirkî bigire, bi Xwedê ji ya Sûrî bigire, bi Xwedê ji ya Iraqê. Tişt beyan e. Wextê hindî li Bexda bî xelkê dît ka çi reng bî û ka zerofê Kurda çi bî. Çur xelkê zerofê Kurda bînit. Dibêjin nanî de nanpêjê bila nanek zêde bit. Heme tişt ne tecarib in. Tişt em îbreta nagirin çi tişta. Şexsekî wek Mam Celal zabel qesiya Kurdî hemê da. Belê em nizanî. Em nizanî. Ev piçe hatî kirinê û tenazil û kêmasî rast e xelkê xeber ji gotinê. Tu fehm kir heta êketî xwe xeberekê gotinê. Belê guh neda hindê. Guhê de got bila êketî biçit bila kurd neçit. Însanekî di warê siyaseta şehreza bî. Gelek car televizyonê guhê xwe de wextê meqte'ê wî derdikevin û behsa qeziya kurdî dikir hêj biçûk. Hêj biçûk. Tolas. Kanê şexsî ma gel êdî narabin. Yani gele zehmet e. Heme tiştê dinyayê. Eke tifaq nebit ew ê heme faşil e. Eke Kurd ne helwîstek bit çare çare vî miletî çi ye? Bila bêjin gunheş hindê bikin zamîrê xwe hindê paqij kin. Ev e 60 sal milete xwînê bo dirêjit. Heke tu dizî bi têra xwe yê bidî. Bes e bila berê xwe di feqîrê xwe, bi welatê xwe, bila berê xwe xelkê xwe. Viya bila xwe berê xwe di xelkê xwe, ne vî ji welat keyfa xwe ne. Keyfa xwe ne. Ê ya duê bi xwedê welata welatê heman e. Bi xwedê xelkê bêhîvî biya. Xelkê imê nema bê. Yanî vê qiyada dirbîna miletî ya. Ka daxwaza miletî çi ye vê qiyada miletî bikin ne milet qiyadê bikin. Hindî qiyada tewcîh a. Qiyada diçit milet naçit. Heme diçin milet he naçit. Rast e şerî gava dî gotî ma ne ma kengî em abîn. 75 kengî em abîn. Belê ji miletî xuliqî. Xwe ne ji wan xuliqî. 88 enfal a. Ma kî ji me Kane ew pilingê van saha de pa kal kî vebî. Belê milet bî. Ha? Netewe netewa miletê ne ya yekê ya. Bila bi diziya bixwin û dizî wê. Dizî gendel tê her hebin. Belê wextekî di difna raêt. Wextekî bo namînit. Milet dê her mînit. Çend zodarî bid milet namirin. Milet kuştinê û zulmê û heme tiştî xilas nabin. Milet dê her mînin bes ne xirab dê her çend. Vija em hêvî dikîn Xwedê Teala van dî dilê te paqij li gelêk. Em milete destê inetê safî bi cevekî safî berê xwe bidine ku dû.